Duhok wek bajarek ku bi xudankirina peleweran zengîn e. Lê di niha de xwediyên projeyên xudankirina peleweran xuya dikin ku ji sedema nebûna bazarî êdî projeyên wan beref nemanê biçin û gileya wan ya herî serekî jî ji aliyên peywendîdar rêgirî kirine ji firotina peleweran di nava bazarî de. Şên bêjme te jî ev e teqrîben keftine di vê qeyranê de. Heta vê gavê zerera me roj bi rojê pitir a lê tê. Zerera me pitir a lê tê. Ev zerere ez şên bêjme te eger wisa bikêşît heta çend çend midekê diyê kêm yan yan dibêjîn du heyvê dî heta şeş heyvê dî ez şên bêjme te îhtîmale 50 heta 70 li sadê ev proje dihêne qepatkirin. Ya ji xirê muhîmtir ji Duhokê derkeve heta biçiye Erbîl û Silêmanî her erdekî tu keprek an dikanek tiştekî lê heyî bi keyfa xwe difiroşin. Yani bes li Duhokê çênabîtin. Yani tişta li Duhokê tesîrê de gelek li va proja ket. Em xwe wecbê çûyî em gelekî dixusaretî. Ne em tenê yani xudanê proja xir. Rêveberê Giştî yê Fêtêrnerî li Duhokê jî dibêje, rê bi firotina peleweran dihê te dan, lê bi çendîn mercên saxlemiyê. Ev rênmayê me danayîn bi van cihê te cihê te taybetî senterê bajarî de nabin dê ji derve bin û dê li bin wan merc û rênmayê ew ê me bo danayîn dê tê de şûlkeyîn bi taybetî ka ew mirîşkê dixwe ji kî ve tînin ji kî ji heqla tînin yan kî ji proja tînin li bin çavdêriyê ne çavdêriyê nînin rewşa wan a sexlemiyê çawa ye. Pitirî 240 projeyên xudankirina peleweran li sinûrê parêzgeha Duhokê hene û Li gorî zanyariyên Rêveberiya Giştî ya Fêtêrneriya Duhokê di îsal de nêzî rêja 20 ji sedê projeyên xudankirina peleweran li Duhokê hatine daxistin ji sedema nefirotin û nexericbûna peleweran di bazarî de. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.